Holê hêlîne di zikê wan de reş bigerîne. Bê temaşevanên ji em dengê Botan ked û xebatê xwe li Cizîra Botan axa me mozîn heştê adayê roja jinên cîhanê em dil û can pîroz dikî kerem kin em hev re herin ni dayikên xwe xwişkên xwe roja heştê adarê nêrînên wa gotinên wa çi kin kerem kin em hev re temaşe bikin mêvanên hêja û delal. Bejna çirûska ewilî. Cejna hewe pîroz be. Rehmal dê bavê te. Tu baş î? Rehmal dê tu sax bî. Tu çawanî? Roja jina em dil û can pîroz dikî nêrînê te çi? Axbil her sal. Rehmal dê bavê te. Axbil her sal. Sax bê tu her hebî. Belê temaşevan hêja nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe em distînîn. Roja heştê adarê em jî dil û can pîroz dikî. Çend nêrînên we em ê bistînî. Bawer im bernameyekî xweş û dilê hewe be. Roja hewe pîroz be. Gelek sax bî. Tu çawanî tu baş î? Elhamdülillah em baş î. Maşallah îro keyf keyfe hewa ye. Rojên hewe her dem holê xweşiyê de be. Amîn ya Rabbî amîn ya Rabbî Xwedê keyfa me te rastî Xwedê Tealê banî înşallah yekîtiya me çêke yanî her sal vê şahiyê vê xidnava me jina da gelek em pê keyfxweş. Nêrînê te gotinên te ji heştê adayê re çi kin? Tema ji min negire. Tu qehrî Ez ê bigirî marê. Tu gelê sax bî em spasiya te dikî. Tu bimînî xêrê û xweşî de û xatirê te. Gelek sax bî ser çavê me. Qirka min tejiye. Ser sirê min xêr. Hûn jî bi xêr hatin. Em vê roja heya pîroz bi timê jinên cîhanê hemiyê pîroz dikî. Jinên kedkar hemiya pîroz dikî. Înşallah yanî em ê bibînî yanî em ê ser bikevî Xwedê hez bike izna Xwedê û pêxember serketiniya miletê Kurd e. Heta jin azad nebe civak azad nabe. E dîsa jî vê roja pîroz bi tumê jinên kedkar jinên cîhanê pîroz dikime û bi xêr hatî ser ser. Gelê sax bî em spasiya te dikî tu her hebî. Sax bî spasiya we dikim. Ji zilma rûmê bihêztir e cenga te. Di pêsîra te de şîr dike le şîrê te şûrê destê rûmê dide xwar. Qêjikan diqêjilîne ji ezman ser gorên bê gor tîne xwar. Qêjikan diqêjilîne ji ezman ser gorên. Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe em Cizîra Botanê Güler Başkan mêvanê me ye roja jina em dil û can pîroz dikî heştê adarê nêrînê te çi ye? Belê em spas dikin ji bo dengê Botan îro bi minasebeta heştê adarê li gel bernameyê me ya jinan e. Bi rastî her sal heştê adarê tê pîrozkirin li qat qat işte gund bi gund tax bi tax heştê adarê bi jinan re tê pîrozkirin. Îsal jî bi rengekî cûştir, bi rengekî ku hêviyê aşitiya mayînde heyî, bi wê azadiyê ve jin bêhtir xwedî li qada derdikevin. Duh li me li Cizîrê îlankirina bajarê jinan da. Cizîr wek bajarê jinê hat îlankirin. Ji ber wê ji îro pê de jî xebatên ku li ser jinan li vî bajarî de Bi rihê bêrîvanan heta roja me ya îro wê xurttir bi. Em jî bi minasebeta heşta Adarê wek pêşengtiya Tevgera Jinên Azad de îro li vê derê em ê bimeşin, em ê dengê xwe yê ji bo nasnameya jinê bê azadkirin, Ji bo ku jin rengê xwe ve, fikrê xwe û ramanên xwe li her cûreyê ku amûrê ku siyaset û derveyî siyasetê de bikare bi kar bîne, em ê xebatên xwe bidin meşandin. Meşa me ji bo vê tiştê ye. Li gorî wê ez serî de. Dayikên me yên bi nirx û hemû jinan de heştê adarê wan pîroz dikim. Belê em aliyekê ve xemgîn in jî ji ber ku parçeyek ya me rêhevala me ne îro nava me de ye. Mixabin rêhevala me Bêrîvan Qutlu berê niha sê mehan bi nexweşiyekê ku giran jiyana xwe ji dest da. Bi her sal bi pêşengtiya ku reng û nêzîkatiya wê de me gelek tiştên baş pêk dênan. Ema îsal ew ne nava me de ye. Xemgîniyekî ku gelek mezin e, kêmasiyek gelek mezin e. Ema tişta ku wê li ser jinên Cizîrê, li ser jinên ciwan taybetî dixwest, em ji wê sûzê didin wê ku ew xebatên ku wê xwestî bidin meşandin û nîvçû mayî em li ser şûpa wê bidin meşandin. Em carek dî bi rêzdarî wê bi bîr tînin. Ez li vê derê heştê adara Birêz Bêrîvan Qutlu pîroz dikim. Sax bê spasiya te dike tu bibînî xêrê xweşî da. Roja hewar jina hemîşka dil û can pîroz be. Spas. Roja heştê adarê jinên cîhanê em dil û can pîroz dikî wekîlîm û serî da jî her demê me Bêrîvan Özlem Qutlu nêv xwe de dîta mixabin ew jî çe ser dilovaniya xwe em ê jî bîranî tînî û nêrînê te îro çi kir? Sax spas ez jî heval Bêrîvan bi rêzdarî bîr tînim. Îro em heştê adarê li Şirnexê li Cizîra Botan pîroz dikin. Îro wateya wê ye hem lehengî hem sekna jineya Cizîra Botan hem li ser azadiya gelê Kurd de wateyekî gelekî mezin e. Îro jinên Kurd li cîhanê tevayî jina heştê adarê pîroz dike. Îro hem ji bo keyfxweşî hem ji bo bangawaziya tekoşînê em li vê derê de ne. Heştê adarê ji bo me sedema rêxistin û tekoşînê ye. Careke dî jinên ciwan cihêkê me hemû hevalên jin heştê adarê pîroz dikin. Em li spasiya te dikî tu her hevî û ev ked û xebatên tu dikî şêva roja her demê tu li kolana ev xebatê tu dikî em dil û can te pîroz dikî. Gelek sax be heval Mihemed her hebî ked keda me hemiya ye ji bo azadiya vî gelî azadiya jinê em ked didin keda me hîvî ye hîviya me ji wê bigihê serkeftinê. Spasiya te çi cejna Belê mêvanên hêja nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, parlamenterên xwe, şaredariya xwe, nêrînên we, gotinên we, axaftinên em hêjê distînî roja heştê adarê jinên cîhanê em dil û can pîroz dikî hî jî em dayikên xwe em ê gotinên we, axaftinên we, nêrînên we bistînî bawer im bernameyekî xweş û dilê hewe bi. Cejna he pîroz be. Gelek sax be ji bo hemû jinên cîhanê em dibêjin heştê adarê pîroz be. Beca tu heştê adarê em jê rojê jina hemîçka pîroz dikî tu heştê adarê ra strange nabêjî. Belê, belê ez ê stranekê bêjim. Belê temaşevanê ji bo hemû jinên azadê em bibêjin Jin jiyan azadî ye. Îro roja hemû cîhanê em bêjin Bahar xweş e navê te Newroz Newroz kesk û sor zer xemla te Newroz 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 Bahar xweş e navê te Newroz Newroz Kesk û sor zer xemla te Newroz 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 Gul vebûne bi rengê te Gul vebûne bi dengê te Gul vebûne bi rengê te Dîlan geş bû bi rengê te Newroz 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 Nîşana ser zozana Newroz. Newroz Newroz binêr çendî ciwan e. Newroz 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 Nîşana ser zozana Newroz Newroz binêr çendî ciwan e. Newroz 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 jî nêzîk bû me ji bo hem heştê adarê hem ji bo Newrozê em diyarî hemû jinê û hemû dinyayê dikin. Zor spas bijî dengê Botan. Dayê navê te bi xêr. Navê min Kerîma ye. Xwişka Kerîma tu çawa nî tu baş î? Me saxiya we divê, me silametiya we divê. Nêrînên te, gotinên te heştê adarê çi gel? Ez heştê adarê sala 2026 a gelê Kurd, gelê we qehremanê şev rojê li ber xwe didin û li hemû jina pîroz û bimbarik dikin û serokê seroka pîroz dikin bi xatirê we û Xwedê xweşiyê bide hewa. Her hebî tu gel sax. Me sax û selametiya divê serê we sax. Sax be spas. Nêrînê te çi gel? Spas heval me heme. Em jî heştê adarê hemî jinên cîhanê pîroz dikîn. Em silav dikîn. Nêrînê te gotinê te çi? Oxirê min ser vê de ye niko oxir fekirê de. Wê de çi qewimiye? Wê Baş la vê govendê de yekî wê te keyfxweş me nedît. Sax bi spas heval me heme. Ev têkoşîna 5000 sal e em didîn îro em serkeftina wê jiyan dikin. Heta ku jin jin azad nebe ev têkoşînê berdewam be. Tu sax be spas. Sax be spas xweş. Sax be spas. Heştê adayê nerînê te çi kir? Heştê adarê em gelek pê keyfxweşî ne. Heştê adarê bütün jinê Jiyanê em hemiya pîroz dikîne Cizîra Botan jî ser heştê Adarê û jinê Cizîra Botan jî niho keyfin xweş in em coşîn em govenda xwe digirîne. Jin jiyana azadî serkeftin ji bo jina. Her hebî em spasiya te dikê tu gelê gelê sax bî roja hewe dil û can pîroz be. Ser çavê min ser serê min hatîn gelek sax bî. Spasiya te dikim. Roja jina heştê adayê nerînê te çi kir? Me çi kir? Me xebatê xwe kirin û roja heştê adê li hemû cîhanê jinê kedkar pîroz be. Em wek jin bi vê rojê em serbilind in û tu her hebî keda te jî sax be. Tu her hebî û tu gelê sax bî spasiya te dikim. Spas baş ser çav. Dayê tu çawa nî tu baş î? Wey tu sax bî tu gelekî bi xêr Tê çi hatî. çi hûnî? Ez vê rojê bi tûnê her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Û banga me ji meclisê re heye ku êdî bi serok re rûnê ew dara serok çandî vêca Kurd li ber sehawê rûnîn. Banga me ji bi tûnê Kurdan re here ku bibine yek. Heştê adayê em jî roja her dil û can pîroz kî tu her hebî. Roja jina nerînê te çi diye xwişka? Ha? Heştê adayê dil û can pîroz be nerînê te çi diye? Em ê dawetekî. Dawetî dawetê. Ha. Bes dawet. Ha. Tu ser çava hatî xêzirmet. Dayê tu xêr xwe dixwazî. Em ji heqê xwe dixwazî. Em ji xweyî heqî me, em çi em ji gunehî. Her kesê heq he me jî heye. Bila heq ke di me jî em jî wey olama Xwedê wey dinyayê. Xwedayê xêrê Xwedê vekê, Xwedê me ser bêxe. Dayê çarê tu baş î. Wan tu sax bê. Ez heştê adarê li tevayî jine Kurdistanê pîroz dikim. Silam û rêz. Sax bê spasiya te dikim. Xwişka me hema ya kurtayê xwişka min bê. Guha rojê jinên cîhanê pîroz dike û xatirê heval xatir jî nexwest. Hema dîrek çû. Em jî roja heştê adarê dil û can hemî jinên kedkarên cîhanê em dil û can pîroz dikê. Roja jina nerîn heve çi? Îro nerîn heve gotin heve çi ye? Em bi tîmê Kurd û Kurdistanê roja jina pîroz dikî yê li çepeyê şer de yê seyê çiya yê hefs û zîndan em pîroz dikî serketiş me hemiya re û xweşî bî înşallah. Merhaba. Dayika min nerîne te çi? Gel xêr hatî ser çava hatî. Pîroz be înşallah ji me re Xwedê qedîm kir Rabbî ser xêrê bî înşallah gel xwe Spas. Roja jina nerînê te çi ye? Xwedê rojekî pîroz e. Bi tekoşîna zinê bi salan e me dest pê kirî, jinan dest pê kirî û bi dengê jin jiyan azadiyê li her her derê dinê li her derê gerdûnê daye bihîstandin û ji bo ya qesê em tevayî jinên Kurd pîroz dikin û tevayî jinên gerdûnê dinyayê sax pîroz dikin e. Her hebî em spasê te kê tu gelî sax. Spas xweş ser çava. Dayê tu çawa Tu baş î halê te çi ye? Baş e şükür Xwedê. Her roja jina pîroz ke saca ser xêre be inşallah. Tu sax bî û tu ser çava hatî û spasiya te. Sax bî rehmet dê bave de tu her sax bî Mehmet. Sax bî spas. Sax bî. Spas. Selam. Kovanê bilezîne lê kovanê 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 bilezîne warê şêra kovanê kovanê bilezîne lê kovanê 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 bilezîne warê şêra kovanê qeydo beyda şidîne lê kovanê kovanê qeydo beyda şidîne warê şêra kovanê qeydo beyda şidîne lê kovanê kovanê qeydo beyda şidîne warê şêra kovanê serok ava derîne lê kovanê kovanê serok ava derîne warê şêra kovanê serok ava derîne lê kovanê kovanê serok ava derîne warê şêra kovanê kovanê bîra bera lê kovanê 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 bîra bera warê şêra kovanê kovanê hîre bera lê kovanê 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 hîre bera warê şêra kovanê gerîla daya sera lê kovanê kovanê gerîla daya sera warê şêra kovanê gerîla daya sera lê kovanê kovanê gerîla danî sera warê şêra kovanê Cahşa bike dere lê kovanê kovanê Cahşa bike dere warê şêra kovanê Bike dere lê kovanê kovanê Cahşa bike dere warê şêra kovanê Kovanê xemaneke lê kovanê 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 xemaneke warê şêra kovanê Kovanê xemaneke lê kovanê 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 xemaneke warê şêra kovanê Gelê me bi hêz û çek e lê kovanê kovanê Gelê me bi hêz û çek e warê şêra kovanê Gelê me bi hêz û çek e lê kovanê kovanê Gelê me bi hêz û çek e warê şêra kovanê. Jin janiya jiyan azadî, jin jiyan azadî. Jin jiyan e, jin av e, jin terik e, jin erd e, jin hişînahî ye, jin her tişt e, jin dayîk e, jin hemî tişt e, jin bav e. Bîjî, bîjî berxwedana jina, bîjî berxwedana jina. Jin jiyan azadî. Tu sax bî spasê her dike. Sax be spas. Selama ji Rojava re rêkî. Vê roja heştî Adarê silav û hurmetê xwe bi tîmê ew ew hevalên me yên çepera delber xwe didin, dayikên me yên Rojava, yê Rojhilat, yê Başûr, yê Bakur. Em vê roja helwa pîroz dikî û li hindî şervanên berxwedanê em li we pîroz dikî. Dayik jiyan e, jiyanê nekujin. Bijî berxwedana jina, bijî berxwedana jina, bijî berxwedana jina. Qerta hê qerta ya li min be dest sala. Ko ko bija deqe Roja jinan li te çi cin û wê strana jî bija. Ew te gote em em Belê mêvanên hêja dayika min dengbêj e, dengê wê jî gelek xweş e. Ka beja nêrînê te çi cin îro? Allah zîfa. Wê bija wê e e. Wallah rizîfa wallah zêra korona hêla ji xelkê re wallah dizîfa wallah zêra çayê cûdî çayê cûdî kevrê zer e ew welatê Nûh pêxember e welatê Nûh pêxember e çayê cûdî zîve û zêr e korona hêla ji xelkê re korona hêla ji xelkê re ha ha. Tu her hebê deng û dilê te Gewriya min ketî kuruşe. Wala min îro gotan min heşê adarê ye dayik hemû derkete vada dayika haş xwe hebê û fikir kirê bê hatiye vê dê dayika haş xwe nebê ji xwe tune. Em vê rojê hemû dayikê cîhanê pîroz dikin bimbarek dikin. Em rojê zilama jî li wan pîroz û bimbarek dikin. Me rojê zeliman nîne ji xwe. Hebin hene hene. Allah bila pîroz bê. Tu gelê sax bî û tu her Rebê alemê barişkî bikê dinyayê, Rebê alemê sêhlatîkî bikê dinyayê, Rebê alemê rojava rizgar bikê bi me ve înşallah bi qeweta Xwedê. Em saxê şewe hemû re diçin Rebî. Ez roja jina pîroz dikim ji hemî jina re pîroz bibe. Ez roja xweş, rojên xweş dixwazim. Înşallah hemî pêşiya me xweş jî be. Bêje yodê. Ez nikarim. Doyê roja îro tu çi dibêjî nêrînê te çi ye? Nêrînê me melvet dinê xweş bibe û xweşiya û seriya dinyayê derê hefs û zindiyana veke tu hefs xwîn bisekine tu edalet bikeve dinyayê û Ser xweş em semî dest di xwe bidîn yek du xwe bire yek du em ay tev çî zûzane jorî be feraşîne kulû pirî dike kesk û sor û zer em hesidî te. Roja hewa îro pîroz be nêrînê me ev roja ha hemî jinên Kurdistanê pîroz be serketin be em Seîd El Apo rêberê Rêberan dikî, em wî ewilî wî pîroz dikî, em hingî jinên Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê em pîroz dikî û serketin be û em ser bikevî û Xwedê Xwedê çêkiş me re hemiya re û me serketin divê û me şer navê û Xwedê vê roja hev bike roja azadiyê û aşitiyê û serketin û. Sax be spas. Azadî jin jiyan azadî. Roja heve dil û can pîroz be. Spasiya te dike saxbî ser çava her çar parçe Kurdistanê em silamê xwe rêdkiş were îro roja me ye û rengê jinê belî dibe serokatî gel ji me re tişkî ye îro jin bîne şervan jin azad bîne Spasiya hemiya dike hûn her sax bîn. Tu her hebî. Roja jina em dil û can pîroz dikî nerînê te çi Ez heştê adarê pîroz dikime. Bîjî gelê Kurdistan, bîjî Serok Apo. Ka vêca kerem ke. Ne te nehêj biştexile feqîrê. Ka vêca Hîn dibêje paşvêro û ma hîn dibêvem sofînê Kabnê re Quranê ma çavê we tarî ne Terko şalo nake wezê qotal xwe nake Hîn dibêje Ev mewlîd bî te xwend? Na wala ne mewlîd e. Wala me ya Kurdî ye. Min qey mewlîda dixwîn. Azadî. Jin, jiyan, azadî. Daye Cizîre Cizîra Botan ye ye Ay baba Cizîre Cizîra Botan ye Ay Ay demeskenê qîzan û xortan ye ye Ay roja me derket keş aliyê çiya Botanê ye ye Ay bejna şeq û meşreqa xwe avêtiye bejna qîzan û xortan ye Ay baba Cizîre Cizîra Botan e. Weze hatim Cizîra Bota îro li ber birca belay Cemîre Mîran ey De weze ji Mîre Mîra dipirse ma ka keçik û xortike Cizîra Botan ey Way le le min dî qîzik û xortike Cizîra Botan ay ay Li ber birca belay rabîne govend û dîlanê ey Ah lê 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 Oh lê lê. Wê tu her hebî spasiya hevet kir. Belê mêvanên hêja heştê adarê roja jinên cîhanê em dil û can pîroz dikî. Nêrînên me, axaftinên me, stranên me, helbestên me em distînî. Ez baş dizanim bername welê xweş e û îro baran jî gel hat, baran jî bereket e. Welê jî meşa jinahê dewam dike heta kolanên Cizîra Botan em niho li mehela Çemkûrîgî nêrînên me hemî me standin em hê jî dimeşên temaşevanên hêja delal. Hûn li benda buharê bû wa buhar hat hûn ku ve diçin. Demsal payîz bû wîn bêxem bûn bêjin zinê azad hûn ku ve diçin. Demsal payîz bû hûn bêxem bûn bêjin zinê azad hûn ku ve diçin. Binê axê sare hûn ku ve diçin. Binê axê sare. Hûn ku ve diçin? Jin jiyan azadî her bijî. Roja heştê Adarê li hemû jinên Kurd û hemû dinyayê pîroz dikim zor spas. Her bijî. Wey qoçxo dengê te xweş e maşallah maşallah hemî şans ne dengbêjê wan jî hene ev tu îro ji ezmanê hatî ev tu li ser heyvê hatî tu kir Dikim mamoste her bijî ji te re ji xebatê te re ji dengê Botanê re. Xêr silamet. Zor spas dikim ji bo dengê Botanê tu li her derî û ne li ti derî. Her hebî tu gel sax. Xebatê te her bijî her bijî. Me ji xwe rû kene û ji xwe li tu dikenî. Hema le tu dikenî. Roja Xwedê tu dayê tu kenî. Belê wala erê wala rûken rûken. Tamam ez çi bêjim? Yek daket birca belek Horî perî çafelek Porê zer qez yê felek Me hijmer kar kir gelek Me digot birca belek Horî perî çafelek Kez yê reş porê xelek Me hijmer kar kir gelek Gelo bê ka ew kî bû Ne bê yekê botî bû Ne bê yekê Amedî bû Na wele Cizîrî bû. Wey tu her hebî spasê te. Belê temaşevanê hêja dengê Botan îro jî roja jinên cîhanê heştê Adarê em dil û can roja we pîroz dikî. Em vê de jî hatine dawiya bername xwe pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa mêvanê mala hene silam û rêşa re xatirê hewe.